Pirsa rojî girtinê Marqos dido. Şagirtên Yuhanna û Feresî bi rojî bûn. Hinek hatin ba Îsa û jê pirsîn, çima şagirtên Yuhanna û yên Feresîyan rojiyê digirin, lê şagirtên te rojiyê nagirin? Îsa ji wan re got heta zava bi wan re bê, ma dibe got xelkê dawetê rojiyê bigirin. Heta zava bi wan re bê ew nikarin rojiyê bigirin. Lê rojên ku zava ji wan bê standin, hingî wê rojê ew ê rojî bigirin. Tu kes bi parçeyê qumaşê ku neçûye hev cilê kevin pîne nake. Eger bike pîne nû jî cilê kevin diqete û cihê qetiyayî hê xerabtir dibe. û tu kes şeraba nû naxe meşkên kevin. Eger bixîye şerab wê meşkên bidirîne. Hem şerab ziyan dibe hem jî meşk. Na, şeraba nû dixin meşkên nû. Pirtûka pîroz, encîl, silav û rêzxweşik û birayên hêja.